بجوارا ایروجوارا بحثا نویسکاری کی دکم کو چند روز بری سالوگرا مرناوی وفاتا وی بو ما مصطفی فوزی özmen همشهری منه جه ارزرومی جه نافچا چته اوغلی و جو گنده شوراخی کو او جی جیرانی گنده ما yani em hevdu jî wek awayek malbatî yani dehan salan bavkalanê me hevdu nas dikin çend sal berê mixabin ma Mustafa Fewzî wefat kir û ev meha jî salvegera mirina wî wefata wî ye ji ber wê min xwest ez ji bo bîranîna wî behsa pirtûka çîrokan bikim. Bêtir li ser meselên ziman xebitiye, ferheng û meselên em bêjin gramera Kurdî xebitiye. Ji ber ku bi salan da Almanya Düsseldorfê ez ne şaş bim serokê Enstitûya Kurdî jî kiriye. Lê berhemeka wî ya çîrokan bi navê Siyên Şikestî ji weşanxaneya Perî derketiye û 2005 da ev çapiye lê mixabin niha di piyasê da tune lê belê di pirtûxaneya zanîngeha li Mêrdînê de ev pirtûk tête peyda kirin ku ji bo xwendinê. Di vê Siyên Şikestî de çend çîrokên mamoste nivîsîne ne çîrokên Kurd in wiha ne jî pir dirêj in û çîrokên bêtir behsa salên berê yani wek em bêjin salê ku ew zaroktiya wî em bêjin ma Mustafa Fewzî ku behsa salên şêst hefteyî dikim ji bela wê berhem yani bi rastî jî behsa Erzurum'a em bêjin wê jiyana gundîtiyê û feqîriyê wê zivistanê ew em bêjin rewşa civaka Kurd li Erzeromê li bajarê Erzeromê û li gundê Erzeromê û li bin çiyayê Şexşexê ji ber ku gundên me li bin çiyayê Şexşexê de ne ji bela wê ji xwe mamoste dema ku xwe den nasîn dibêje li bin çiyayê Şexşexê li gundê Şoraxê ji pêşa dayîka xwe ketime diya xwe ketime. Yani ji roja ku min mamoste Fewzî nas kiriye her bandoreka wî li ser min çêbiye ji ber ku em li heman gundî li heman em bêjin Erdî em ji pêşa dêyên xwe ketine û em li heman derî jî mezin bûne helbet ev jî bandorekî li ser meriv dike. Wekî min got di van çîrokan da zimanekî herikbar û bi rastî jî çîrokên wiha em bêjin xweşikin ku yani çawa hûn ê bêjin xweşikin ji aliyê em bêjin vegotina xwe ve yani çîrok gelekî em bêjin hostatiyeka çîrokbêjiyê di van çîrokên ma Mustafa Fewzî özmen da hene xwezî berhem ji nûva çap bibiya ku we jî bikariba ev berhema bixwanda baş bela wê ez pêşniyar dikim divê miheqeq ev berhem bête xwendin helbet kesên ku bikaribin peyda bikin ew jî ne hêsane niha wiha û di pirtûkê de jî tişta herî zêde bala min kişand navên ku hatine bikaranîn navên li serhedê ne bêtir weke Tewrê heye navê jinan e li aliyê me Tewrê Tewrat wiha bi avî hawî heye em bêjin karê barê ev navên jinan taybet li aliyê me Erzeromê serhedê ez bêjim Erzeromê ango û ji navça min û gundê min wekî ev tiştanan dema ku têne bikaranîn bi rastî jî bêtir bala meriv dikişînin. Ji ber wê ez bi rastî jî bi ma Mustafa Fewzî serbilindim û ez careka din wî bibîrtînim û rehma Xwedê li giyanê wî pak bibe û li gel silavan.